Dilê gewrê rave rave çavan kilka xwe li baka şêrîn bûkê. Dilê bûkê tike tike hema neke zeva paka lezke lezke hadê lezke lê lê bûkê narîn bûkê. Guhdarin me yên hêja, guhdarin Hêvî FM dema we xweş bê. Ez Aliya Mihemed Bore me û di xelekeke nû ji bernameya me Bîranînên Gustîlê. Guhdarin hêja, mêvanê me yê vê xelekê ji bernameya Bîranînên Gustîlê, Bavê Rozêr û Diya Rozêr. Destpêkê de em xêrhatina we dikin. Em spasiya we dikin û spasiya te dikin û ya Radyoya we dikin û ser çava we dikin. Spas ji bo we û xêrhatina we jî dikim. Belê dîsa em xêrhatina we dikin spas. Destpêkê de bavê Rozê ji kerama te tu karê xwe ji me re bidê naskirin? Ez ji Dêrikê me emrê min sih sal e, keçekî min heye navê Rozêr e. Belê Xwedê wê ji te re bihêlê. Diya Rozêr ji kerama te tu karê xwe ji guhdarên Hêvî FM re bidê naskirin? Ez jî Diya Rozêr im û ez bi kêlekê me, niha li dizewicim li Dêrikê me û temenê min jî 18 salî me. Pîroz be zave xortê Kurdaye Pîroz be bûkê heyva çerdaye. Xwestina bûkê dilê hemyaye Qîzik hêjaye gula malaye Qîzik hêjaye gula malaye. Bûkê derabe xemlê girêda Rûkê xweyî nas Renga ku pêda. Save hêjaye çava li rê da Xortik delal e sazê dilê da Xortik delal e sazê dilê da. Bavê Rozêr, Çîroka te û diya Rozêr çawa dest pê kir? We çawa hevdû nas kir? We çawa hevdû dît? Xwedê ez ji xwe keçxala min e. Berî hingî min tu ji aliyê ve nebû. Em diçûn cem hevdû dihatin. Piştî wê hema wilo fecatan çêbû. Ez çûme wê dirê kêfa min jê re hat. Ez hatim min gote maliya min got kêfa min jê re hatiye. Rabû wa jî gotiye gotina wa. Gotina wê jî rayayê xwestin. Kêfa yê hat û kêfa min jî hat. Û piştî wê re rabû me çû xwest me şîranî kir. Hema piştî wê re bi izbuakî me cehdekî dawet jî kir. Yanî carekî hema wilo em telefonê izbua re ştexilîm wê raştî de. Kêfa min wilo ji dengê re hat, islûbê re hat. Rabû carek do sê em hev re ştexilîn. Çend carekî wilo telefonê me çêbûn. Ez pê re ştexilîm min got dîde min got ez dixwazim te bînim. Ez çûme wê dirê. Ez çûme wê dirê rabû min dît kêfa min jê re hat. Kêfa wê jî hat, em hatin pev re diştexilîn êdî û kêfa min gelek jê re hatiya wê jî hat nefsil weqt. Rabû me raya ehlê wê jî xwest, hemû kêfxweş bûn vê tiştê jî û ehlê min jî pê kêfxweş bûn. Çawa milê xwe dihejîne zalimê Çawa dilê me dihelîne lin minê Çawa milê xwe dihejîne zalimê Çawa dilê me dihelîne li minê Qîzê me ne gul o, qîzê ma hino hino Keçkê kurda xweşkîn tu ne bi ecêba wilo Qîzê me ne gul o, qîzê ma hino hino Keçkê kurda. Belê diya Rozê, çi hestê te bûn destpêka çîroka we de, te çawa ew dît? Dema ewil te ew dîtî, çi bi te re çêbû? Bi rastî yani dayma dihate cema dûr çew tiştê wilo min lê nefekirîbû bi rastî. Bi rastî bi rojekê ez xoşkayî re ştexilîm adî min got silav ma rabû. Ez pê re ştexilîm îde wî raştiyê de rabû îde gelek tawilat. Em par û dûr em bi adî ez pê re biştexilîm rabû îde xoşkayî jî hat min re ştexilî û îde behsê kir û nûza. Wî de hate cem got dixwazim werime wê derê min got were kêfa xwe jî tu were. Rastî kêfa min jî jêr hat û û î de rabû behsê kir û got kêfa min ji te re hatiye ma tu dibêjî çi û î de rabû min adî min fihêt jî dikir rastî bes min çi min xeletî lê nemezandibû adî bû ew jî min digot yanî weke birakekê me ye dihate cem me rast. Erê bi rastî min çi ez pê re daymen diştexilî me re. Koçerê koçerê desmal sore dişman serê Dişman me ve kedrê dele serde bu ceng û şerê Dişman me ve kedrê dele serde bu ceng û şerê. Medet medet medet. Var var var. Baba girî sozan eleme darî sozane Baba girî sozan eleme darî sozan Civan bir dara kezwane le were biçî şivan Civan bir dara kezwane le were biçî şivane. Xwedê piştî wê re rabû ma gote ehlê me û kêfa wa hat ma gote ehlê wê jî kêfa hemû wa hat rabû min çû xwest. Belê kesî ti pirsgirêk ji wer çênekirin ji aliyê malbata wê ve yan malbata te? Na kesekî tişt çênekiriye. Kesekî tiştek çênekir û min çû xwest û kêf xweşî jî piştî wê re yanî xwestin û neqeba xwestin û dawetê de bû heftî çêbû. Belê bavê Rozer şîraniya we hebû. Şîraniya me hebû. Şîranî şîranîkî adî bû yanî Xwedê ji min jî xwe hazir kir jê re û kêfa min gelek jê re hat û rabû me ehlê min jî kêfa we hat û ehlê kêfa we hat. Em çûn me got me her bixwazin me çû şîranî û xwestin xiste nefsa rojê de. Em ji vê dê derketin em çûne Girkêlegê cem wan me fêkiyê xwe û birin û mirov hinek mirov bûn. Şîranî weke berê nemane meselen Gor zirûfê dinyayê. Em çûne wê dê şîranî kûr û bê deng bû bê tiştek bû. Me şîraniya xwe kir em vegerane mala xwe. Belê çi hestê te bûn şîraniya te nebû. Bîma nû şîranî rojeke cêwaz e ji mirov re. Xwedê yanî him dilê min hoş kestî bû him xweşî jî bû. Ev e zirûfê dinyayê wile bû. Şîranî nebû weke berê kêf nebû kesek nebû. Em bûn xort ne hevalên bûn û maliyê me bûn. Şîraniyê de. Weke berê nebûn yanî weke dahat meselen cîhaz bûn ew bûn. Mo ne kêfxweş bû alem ne kêfxweş bû mo nikarîbû cîhaza bê. Me şîranîkî wilo hişkerî de kir bêdeng bû. Em bûn mes ez bûm maliyê me bûn xweha min a tirka hatibû û maliyê wa bûn bes. Kezî şekir Kuştum qet rehm nekir Dava lêvê te xweşir Xweştir e şîr û şekir. Kezî zerê newaye Mal bexçi ter nemaye Rûyê tenî wek şima Şanek li ser xuyaye. Kezî zer min çi tekir Keskî weke te nekir Ew silam. Diya Rozêr, te çi kir roja şîraniya xwe? Ez sibehê zirabûme ser xwe û ez û yeka hevalê xwe hem bû em pev re çûn cem ya kuafêre bi rastî yanî wê rojê jî sûk tev de girtî bû yanî me bi zorê yanî me kuafêrek yanî me gotiye mehelê xwe vekê deqene. Nû xwe hazir bikim rast yanî ev jî rojeke gelekî xweş bû ji min rast yanî nû me erê piştre nû me zola nî me zorê jî ya mihelek me hişt me nî vekê rastî got em nikarin jî bes yanî me got yanî yanî me wilo me xwe çi kir jê re heta inu mihel vekir û wî de rabû ez hazir kirim em hatine malê û wî de ew jî hatine cem em rastî em jî rûniştin û fîkî xwe gerandin û wî de piştre me gustîkî xwe jî kirin me kirin stê ev dû de. Û wî de çûne malê û em jî me rûniştin û mêvanê me jî rastî hebûn û ew jî de çûne malê. Wexta me li navê keçûla wan dest bi dest ji kêfa bûk û zavê têne reqsê çep û rast. Govende li dinya mala wey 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 kî zave Govende li dinya mala wey gula kî min î zave. Daweta me li navê keçûla wan dest bi dest ji kêfa bûk û zavê têne reqsê çep û rast. Govende li dinya mala wey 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 kî zave Govende li dinya mala wey gula kî min î zave. Şox û şêrînê ciwan, dîlan bi wan xemelî, çavan didêne xortan li vî milî û wî milî. Govende li dinya malay, wey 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 kî zave, govende li dinya mala, wey gula kî min î zave. Şox û şêrînê ciwan, dîlan bi wan xemelî, çavan. Bavê Rozêr, wextê diya Rozêr destgirtiya te bû, çima qufek cêwaz bi wer çêbû? Xwedê mewqifekî baş bû, xweş bû. Piştî şîraniyê re gelekî xweş bû. Bes me hevdû nedît ku fetra neqeba şîranî û dawatê de heftîk bû. Me bi telefona bes em bi hevdû re diştexilîn. Em hatin me xwe hazir dikir bi zor em bilehqin û dawata xwe çî çîk bikin pêk bênin. Em ha piştî wê re. Yanî te mewqifek cîwaz wilê wer çênebû? No. Piştî wê re me xwe hazirî dawatê kir. Heftîk çêbû te dît neqeba me dawatê û şîraniyê de. Me hat me hazirî firavînê kir. Me got me firavînekî bidin cîrana û mêhvana ji ber weke berê weke tu zanê nû dinya ne xweş e û zirûf alem ne kêfxweş e. Em xwe jî ne kêfxweş bûn. Rabû me xwe hazir kir ji dawatê re. Me dawat hewşê de kir. Bavê Rozêr şahiya te hebû, roja şahiya te çawa dest pê kir? Xwedê em sibehê rabûn, me xwe hazirî xwe kirin yê dawatê. Ez çûme cem hela, ez vegeraham. Piştî wê re em çûne xêlî. Em hatin tedî hazirî dawata me ne weke dawatê berê bû. Ev cîhaz dîsa nebûn. Ji ber şehîd hebûn û kêfxweşî wilo di dinyayê de nebû, alem ne kêfxweş bû. Em çûn xêliyê xwe em vegeran, dawata me hazir bû. Di hewşê de bû bes. Cîha misecele bû. Me firavînek jî da mêhvan û cîrana. Piştî wê re me daweta xwe kir, kêfxweşî baş bû, yanî xweş bû. Ne ew dawetê berê bûn lê xweş bû. Piştî dawetê re em gelek kêfxweş bûn. Hijêkirina me piştî dawetê bêhtir belişî. Yanî ji ewilî xweştir bû. Elhamdulillah em kêfxweş in heta niha. Bukanîm lez û bez, me bukanîm lez û bez, bukanîm lez û bez, du sivka malê dîsa ez. Bukanîm lez û bez, me bukanîm lez û bez, du sivka malê dîsa ez. Qaşo sê bûkê min e, qaşo sê bûkê min e, bûnê şû derd û merez. Tenûrê pêxînê Tenûrê pêxînê kî qirşika divînê Kî tenûrê pêxînê wê kî qirşika divînê Bûkê me çû ji vata xetwa heşxesûhê nînê Me bûkanî lez û bez sivka malê dîsa ez Me bûkanî lez û bez sivka malê dîsa ez Qaşo sê bûkê min ê qaşo sê bûkê min ê Va bûnê şû derd û merez. Wekî herê gasîna Wekî herê gasîna dagira ava misîna Wekî herê gasîna dagira ava misîna Tenê avê valayî lawan fetisî ji tîna Wekî rajê li vîna dil min pepûkê hesîna Pepûkê edalê dila ketê hesîna. Diya Rozêr, Roja şahiya te te çawa bûrand? Ew ji sibehê ez rabûme ser xwe û navçeyê em çûn çûm ya ku efêr ez û jin bira xwe bûn mire bû. Me xwe xilas kir ez ne ez çûme malê ew bavê Rozêr hate em ji cem ku ya ku efêra birim. Em çûne malê û rastî em em jî li hewşê em rûniştibûn û ehlê jî li dora min bûn. Rastî ez gelek ez aciz bûm ez ji nava jî derkevim. Bes çima nî nefs wexت ez mebsût jî bûm rastî û di pişt em hatin em hatine dêrkê rastî min dora xwe jî dîtin û hemû ez bêhtir bi kêf xweş bûm rastî xweş bû jî daweta me erê rast yanî bes min ne weke wa dawetê carê jî bûn bes dîsa mebsût im elhemdulillah û. Bavê Rozêr, destpêka çîroka te û diya Rozêr ne hijêkirin bû. Niha piştî zewacê hijêkirin jiyana we de heye? Belê heye. Em beriya zewacê ji xwe hijêkirin wilo kêm bû. Bes elhamdulillah niha hijêkirina min jê re zêde ye ya wî jî zêde ye. Em ji xwe zewac piştî zewacê hijêkirin nûka tê. Hijêkirina rastî ev e piştî zewacê ye. Fetra ewilî tefahimî nîne ew xwe rastî. Bes piştî yanî ma Mirûr li wext hijêkirina min ho çêdibe, tefahimiya min ho çêdibe, ez ji wê ez ji wê fêm dikim, ew ji min fêm dike. Yanî tiştekî xweş e û elhemdulillah em mebsût in, ti meşakilê me nîn yê zewacê. Belê tu dibêjî hijêkirin ji tefahumê tê? Belê hijêkirin ji tefahumê tê. Ma wextê tefahum nebe hijêkirin jî nîne. Elhemdulillah em hij hevdû dikin, tefahuma me heye. Piştî wê re elhemdulillah Xwedê Teala keçek daye me navê Rozê re. Em hê bêhtir pê mebsût in. Niha ketiye heyva sêya de wî jî. Ji Xwedê ji te re bihêlê. Eyşana Hec Elî ye kevoka narincî ye kevoka sor û spî ye. Eyşana Hec Elî ye kevoka narincî ye kevoka sor û spî ye. Kevoka sor û spî ye bişimik û çiftelî ye guharib Heyderî ye. Wezê keçkê birevînim bibim dûrabanî ye. Hey dilo dilo lo hey dilo dilo lo. Lo hawar el vî dilî, lo hawar el vê eyşa. Eyşanam pir delal e nazik û lê nazdar e nazik û lê nazdar e Eyşanam pir delal e nazik û lê nazdar e nazik û lê nazdar e Wezê eyş û birevînim bibê maliyê zozana Hey dilo dilo lo Hey dilo dilo lo Lo ha dilo dilo lo Lo hawar el vê eyşam Lo dilo dilo lo Lo ha dilo dilo lo Lo hawar el vê eyşam. Dibol berveriyê hoyeman hoyeman ax û eman çelebiyê Singewrê sersipiyê hoyeman hoyeman derdê dilê mizeriyê Wezê keçkê birevînêm hoyeman hoyeman ax û eman çelebiyê Barcem serê û kaniyê hoyeman hoyeman derdê dilê mizeriyê. Medibul girfitilib hoyeman hoyeman ax û eman çeleriyê Eynik danîb xemilîb hoyeman hoyeman derdê dilê mizeriyê Wezê keçkê birevînêm hoyeman hoyeman ax û eman çeleriyê Xweska dema biewilîb hoyeman hoyeman derdê dilê mizeriyê Medibul berveriyê hoyeman hoyeman ax û eman çelebiyê Singewrê sersipiyê hoyeman hoyeman derdê dilê mizeriyê Wezê keçkê birevînêm hoyeman hoyeman ax û eman çelebiyê Barcem serê û kaniyê hoyeman hoyeman derdê dilê mizeriyê. Diyar Rozêr, Wextê keçik dizewicê piskirêk dikevin pîşiya jiyana wê de. Çi piskirêk heta niha te dîtine? Bi rastî yanî te vê terevê jî yanî mesela heta yanî yek bi muxtelif bû keçik ne weke ya xwedê min dizewicî bê û rastî yanî mesela keçik bû mesela adî bû min kes yanî malê me dest mala mal de jî bû rastî ji xwe derketim yanî çûm cem hevalê xwe wana ku rastî bes niha êdî xwedê yanî ez zewicîm rastî akîd yanî meşakil nebeqa mesela zilam û Pîrekê de heye bi rastî û elhamdulillah dîsa yanî erê meşakil yanî taban her aîletê ku meşakilê hene bi rastî û bi nefs الوقت yani hûn mutfahim bê bi hevdû re rastî yanî hûn dikarê bigihê nuqtekê bes dîsa elhamdulillah elhamdulillah sem dikarin wan meşakil û elhamdulillah meşakil taze nîn û em mebsût in dîsa elhamdulillah bi hev re. Belê Diyar Rozêr, her keçikek di malbata xwe de xewneke wê heye, hê tu bi xewna xwe ve girêdayî piştî dizewicî. Bi rastî xewna min ez xwendina xwe bikemilînim bes piştî ez zewicîm dît ino mesuliyet heye û ez nema dikarim xewna zilamê min jî yanî ne muarid bû ez ino ses xwendina xwe bikemilînim rastî yanî ino elhamdulillah yanî keçikeke min jî çêbû mesuliyet Yanî te bi xwe ino te xwendina xwe nekemiland. A ino piştî min dît ino mesuliyete heye û ino zarok in û mal e yanî mecbûr yanî xwendin û mal bi û zarok jî bî hûn nikarî. Belê te ewil zanîba ino tu xwendina xwe nikarî bikemilênî tê vê emrî de zewicî ba. Bizanîbûn ez bizewicim jî yanî xwendin ez nema dikarim bikim û bi rastî yanî mesuliyet jî heye di malê de. Weda jî nexweş e û bizanîbû dema xwendina xwe bikemilînim jî bizanîbû yanî sezê li malê bimênim. Bi rastî dîsa elhemdulillah ez ne poşman im ser û elhemdulillah ez mebsût im. Em spasiya we dikin we derfet dayî me em derbasî mala we bin û em hêvî ne hûn jiyana xwe bi kêf û xweşî berdewam bin. Em jî spasiya we dikin û ev bîranînê me yê xweş anîne bîra me û em spasiya Radyoya Hêvî FM dikin û em zor spas ji we re dikin. Em spasiya we dikin û xêrhatina we jî dikin û spasiya Radyoya Hêvî FM jî dikin û spas ji bo. Belê dîsa spas bo we. Guhdarin hêja em gihan dawiya xeleka xwe ji bernameya Bîranîn Gustîlê ta çîrokin dî bimên di xêr û xweşiyê de. Keyle giran giran Kenka voka lav çadıran Steyne nadim bavu bira Ji bavu bira şêrin tira Keyne keyne mala min Te agir berda nava min Ar derde dilêm bûna giran Keyne giran giran Keyne vokalar çadıray Vokalar çadıra Keyne ladim bavu bira Ladim bavu bira Bavu bira şirin tira Lekeyne lekeyne giran giran Keyne vokalar çadıra Lekeyne lekeyne giran giran Keyne vokalar çadıra. Bavê keyne çûye xwe Ev darim ji xwedê Bavê keyne ji wê denê Ar quruş kûnî vê milê Ez keyne bigirim ji bedêlê Ortalı markim ser malê Aylem derde dilem nurla gira Keyne gira gira Keyne vokalar çadıra Vokalar çadıra Keyne ladım babu bira Ladım babu bira Babu bira şerin dıra Keyne keyne gira gira Keyne vokalar çadıra Keyne keyne gira gira Keyne vokalar çadıra. Hecî dora xwe ber bide.